Zi Mamse Zühêr Xelîl, berdevkê dibistana Şehîd Hogir li bajarê Kobanê. Ben min ha tekmîletê ji li xandekarê xwe bekalorya re vekiriye, zanistî û wêjeyî. Taban hejmarê yekî xwendekaran ha ê zanistî 195 şagird in xwendekar in û ê wêjeyî jî 85 xwendekar in. Taban ev niha durist xwe me dest pê dest xwe dest pê kiriye. Branşê me gişkî ye. Zanistî fîzya, kîmya heye, cama erebî ye, jineolojî ye, çand û exlaqa ye û branşê jî bilmiqabil jî branşê me wêjeyî jî ye. Dîrok e, erdîngarî ye, felsefe ye, civaknasî, erebî, îngilîzî gişkî ye. Taban branş gişkî bi kurdî ne. Zimanên erebî tê de heye, bi erebî mamosteyê erebî dide ye û bi îngilîzî jî zatî mamosteyê îngilîzî dide ye. Taban dewameke em hinekî sibê saet heştan de dest pê dikin. Piştî saet heşt saet yekan jî em diqedînin. Di hisse û navberekê de em ew dikin. Vaya berdewam e ji ji ber ku rewşekî korona derket, û mehekê dibistan hate tatîlkirin. Me re bû dewre ewekî tekmîlakê ji bekalorya re vekiriye. Û va tekmîla jî ye tekmîla we. Guhartin. Temamiya lêvkirin û guhartin. Niha me amilî dawe. Me got ên amilî qanûnê xwe. Ên Bi ên kemî yek amilî. Ez kena ji we re berhem bikim. Me got sifir amilî çi ye? Yek e. Na yek amilî yek e. Yek yek amilî yek e. Bes sifir amilî? Tab sifir derbe çi hejmarê be lazim sifir bide. Çira sifir amilî yek e? Mesela niha dikan pênc amilî derdixin. Derbe yek dibe ve wextî ku derbe sifir bê jî sifir amilî yek e. Em derbe nakin. Bes wextê lazim derbe sifir bê sifir derkeve. Çira sifir amilî? Na sifir amilî yeksanî yek e. Çira yeksanî yek e? Dersa li ser terîqeta şêxetî ye. Tamam. Berê me dersa berê lêvegirinekê em bikin. Me got sala 1500 da heta sala 1800 da va merhela xurtbûna a ya dewleta Osmaniyan e. 1500 heta 1800 Kê hanê kesî hanê ku Kurdistan rêva dibin, gundên Kurdistanê, bajarên Kurdistanê ê ku rêva dibin, mîr bûn, hemû mîrên Kurdan bûn. Lê piştî ku dewleta Osmaniya lewaz bê sedsala 1800 de, ew sala 1800 de, êdî me got sala 1800 ê îcarê, tamam, heta heta 1900 ê êdî dewleta Osmaniya merheleyê çi de jiyan bê, lewaz bê. Di wê demê de serhildanên Kurdan têk diçin, me dersa berê stand, serhildanê Kurdan têk به انه اسم موصول تي طيب اسماء الموصوله چنه؟ الذي الذين اللاتي اللواتي. ايوه الذي التي الذين اللذين اللتين اللاتي اللواتي اي ممتاز طيب معادلتها كيف فعل وري زائد فاعل وري زائد اسم مبني على السكون في محل نصب مفعول تشكي بلاها هول موجودين من الذي التي الذين اللذان. وانا هنن هبوكي بهبن تنبن هبوكي بساز دبن بس وقتی گنگو آلیکاری یان که چید که آلی واته دا آلیکاری هبو دکن هی زیده همیش هبو که دیدن شیرو بکرن تمام بیرم اگه دیدی من خواند نه من کرده خواند چیه؟ بیرم برم بیجی من هلبس خواند زیده ها شیرو بکرن ده چی خواندی جوری ویش مرو بیلی که هلبسته تمام مثلا نه تشتکی ده نجمرو دیار بگو چیه؟ هبو که دا کارکی یان بیارکی یان جیرو شکش مرا چید که را دکینه.